Silav roj baş, evar baş, hevanlo hevdar muntev başın, selametin, sahi selameti un ve geryan ji Newrozan li hermên kunlêne muhaqqaq hûçine Newrozan. Hevalê me temaşe dikin, piranî Newrozê pîroz dikin. Eger hûn gihîştibin malê xwe, eger hûn amade bin, ez dixwazim çend peyaman ji we re pêşkêş bikim. Belkî we nebîstibe, belkî hûn li derekî bin, îmkanê we çê nebû be, hûn guh bidin peyamên ji deverên cuda ê ku ji serok û rêberên Kurdan hatine. Ji her derê Kurdistanê peyam ji ku derê hatibe, niha ez hewl didim bu par vê bikim. Hem jî bi Kurdî û ê Tirkî bin jî ez ê Kurdî wan bu par vê bikim. Eger hûn hazir be em dest vê bikin lê pêşî hevpeyvînekî heye bi John Bolton re rayedarekî peyabilindî Amerîkî bû, balyozê Amerîkî rojhilata navîn bû. Tiştên balkêş dibêje ê li Netanyahûyek bî. Balyozê berê yê Amerîkayê li Netanyahûyek bî bû. Şêwirmendê berê yê ewlehiya niştimanî ya Amerîkayê bû John Bolton. Di derbarê Kurdan de tiştên balkêş dibêje. Pêşî em cihê bidin peyama wî, paşê em derbasê meseleyên nava Kurdistanê bibin, peyamên taybet yên ji bo Newrozê bibin. Balyozê berê yê Amerîkayê li Netanyahûyek bî, herwiha şêwirmendê berê yê ewlehiya niştimanî ya Amerîkayê John Bolton ragihand ew ji mêj ve ye piştgiriyê dide dewleteke Kurdan ya serbixwe. John Bolton diyar kir ku di şerê Amerîka İsraîlê yê li dijî Îranê de divê armanca sereke û dawî teqez guhertina rejîmê be. Bolton balkişand ser wê yekê ku heta hikûmeta niha ya li Tehranê neçe, aştî, aramî li rojhilata navîn nemimkün e pêk were. Wê her wiha destnîşan kir ku qutbûna petrolekiyan davê wê di demekê kin de encamên aborî yên pir giran li ser Çînê çêbike. Rêveberiya Pekînê wê bixe nava rewşekî pir zehmet. Şêwirmendê berê balkişan ser giringiya dînamîkên etnîkî, muxalefetê ji bo helweşandina rejîma li Îranê ji aliyê hundir ve. Bolton bi bîr xist ku ew ji mêj ve ye piştgiriya dewletekê Kurdan ya serbixwe dike. Bi gotina Bolton di pêvajoya niha de alîkirina Kurdan, Azeriyan, Belûcan û her wiha milletên din ên li Îranê çê re dibêje pêkhateyên din yên etnîkî wê zexta li ser artêşa Îranê supayê pastaran zêdetir bike. Yani gelekî giring e ku Amerîka hêz û quwetê bide Kurd, Azerî, Belûc û pêkhateyên din yên li Îranê ji bo ku di bejahiyê de bikaribin bikevin nava tevgerê li hember Îranê. Dibe ez giringî didim vê rewşê. Niha ev hevpeyvîn di Rûdawê de hate weşandin, me ji wê derê girtiye du pirs hene min jê hilbijartine dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Hevalê me peyamner dibêje Donald Trump di rojên yekem yên şer de piştgirî da tevlîbûna Partiyên Kurdan lê piştre vekişiya. Yani şûn ve gavavêt gelo bi dîtina te sedema vê yekê çi bû? John Bolton bersiv dide dibe gava mijar Trump be, Donald Trump be, gotina her tiştî gelekî caran zehmet e. Lê ez difikirim pêkhateyên etnîkî yên li Îranê ne tenê Kurd, Azerî, Lor, Ereb, Belûc jî ji rewşê qet nerazî ne. Ez bi xwe piştgiriyê nadim perçebûna Îranê, lê belê ez bawer dikim ku alîkirina komên etnîkî wê zexta li ser supayê pastaran, zexta li ser artêşa Îranê zêdetir bike. Ev yek wê bibe pêngaveke baş ku alîkariya hilweşandina rejîmê bike. Piştî ku ew rejîm çû, hemû gelên li Îranê dikarin baweyekî hevpar, şirîgatî, pêvajoyeke şêwrê birêve bibin, da ku bikaribin di derbarê siberoja xwe de biryarê bidin. Yani ka siberojeke çawa, sîstemeke çawa dikarin di nava xwe de ava bikin. Pirsa duyem heye, hevalê me peyamner ê ji Rûdawê dipirse, li Îranê bi qasî 10 milyon Kurd hene, partiyên wan yên siyasî hene ku dîroka wan digihêje heta salên 1945-46 jî. Kurd û partiyên xwe yên siyasî yên li wê derê daxwaza federalîzmê dikin. Gelo di paşaroja Kurdên li Îranê çawa dibînî? John Bolton bersiv dide, divê binêrin. Ez ji we re çi dibêjim?
Ji zûvayê eş piştgiriyê didim dewleteke Kurdan ya Serbixwe. Ev yek ji peymana Versayêsê ya di dawiya şerê cîhanê yê yekem de ji hilweşîna İmparatoriya Osmanî ve ev pêk nehat. Yani dewleta Serbixwe ya Kurdan pêk nehat. Ev basa peymana Sevrê dike. Dawiya şerê cîhanê yê yekem ji hilweşîna İmparatoriya Osmanî ve divê serxwebûna Kurdistanê pêk nehat. Gava mirov ji aliyê aramiya herêmê ve dinêre, eger rejîma Îranê hilweşe, em karibin aramiyê ji nû ve ava bikin, hinceteke mafdar heye wê gelek derfet ji bo guhertineke aştiyane li herêmê derkevin holê. Lê ez naxwazim ji niha ve lez bikim. Alîkirina Kurdan ya li dijî rejimê dikare gelekî jiyanî be, heyatî be. Ez tenê ji ber vê yekê jî parastina piştgirîkirina wan dikim. Yani ez dibêjim Amerîka bila piştgirî bide gelên li Îranê û taybetî milletê Kurd. Wê paşaroja Îranê, Kurdan, neteweyên din piştî nemana rejîma kevin û piştî avakirina rejîmeke demkî ancak wê diyar bibe. Yani siberoja Kurdan girêdayî hilweşîna rejîma îro ye. Gelo ev rewş wê bibe sedema xweseriyekê zêdetir? Yan jî gelo bigiştî bûyerên li herêmê wê di berjewendiya dewleteke Kurdan ya Serbixwe de be? Gelo rewşa ku derkeve holê dikare rê li ber avabûna dewletekî Serbixwe ya Kurdan veke? Ez nikarim bibêjim, ez nikarim bizanibim jî. Ji ber vê divê ez nikarim xwe îfade bikim. Lê eger rewşekî wisa çê bibe, yani eger şert û merc ji bo avabûna dewleteke Serbixwe ya Kurdan çê bibe, şert, îmkan, derfet çê bibin, ez weke şexs teqez ez ê piştgirî bidim Kurdan. Rewşekî bi vî awayê hevan da. Niha em çi dikin, em pêşî niha îro li gelek deverên cîhanê agirê Newrozê hat dadan. İnsanên me hatin cem hebûdû. Hema Frankfurt, Bonn, deverên cuda yên li Ewropayê, Qandîl, Hewlêr, Amed, li Amedê Newrozek pir berfireh bû. Muqayese hûn dikarin bikin li gorî sala par, tevlîbûn çawa bû ya rastî min pir neda berhev ez tam nizanim. Lê gelekî qelebalix bû. Yani însan herekî bûn. Amedê jî, Frankfurtê jî, Bonnê jî, li her derê. Li Rojavayê Kurdistanê gelek qelebalix bû û pir normal e jî. Niha hin peyam hene. Ez ji we re bêjim. Nêçîrvan Barzanî, İlham Ehmed, Bafıl Telebanî, Mesut Barzanî, Abdullah Öcalan, Leyla Zana, gelek kesan peyam şan. Leyla Zana ji xwe bi xwe derket ser sehnê. Baş e ku di van demên de wî de em Leyla Zana dibînin. Çû Rojavayê Kurdistanê jî li ser sehneya Newroza li Amedê jî me rêzdar Leyla Zana dît gelekî baş e. Milletê me bêriya wê kiribû û em hêvî dikin demên pêş me de em bikaribin di siyaseta aktif de jî Leyla Zana bibînin. Hestî wê netewî hene, weke karakter, wek dayîk jî, weke dayîk jî. Ew dîmenê wê ê ku li cem Mazlûm Abdî bû, destê Mazlûm Abdî girt. Yani acayip hestiyar bû. Baş e, yani lê tê. Dayîkbûn lê tê li Leyla Zana tê. Yani xuşka Kurdan e, dayîka Kurdan e. Ev misyonekî wisa li ser wê ye, wisa lê tê jî yani. Pir baş e. Hevan no. Niha em cih bidin peyama rêzdar Nêçîrvan Barzanî ka çi dibêje, paşê jî di dorê de em biçin. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî dibêje aştî yekane rê ye ku siberojeke geş ji bo nifşên me misoger dike, garantî dike. Nêçîrvan Barzanî ji bo şahiya Newroza Amedê peyameke şand, berdevkê Serokatiya Herêma Kurdistanê Dilşad Şehab îro li qada Newroza Amedê derkete ser sehnê peyama Nêçîrvan Barzanî xwend. Nêçîrvan Barzanî di destpêka peyama xwe de Newrozê weke sembola vejîn û îradeya jiyana
îro pênasê kir, dibêje ez cejna Newrozê sersala nû ya Kurdan bi germî ji dil li hemû gelê Kurd pîroz dikim. Newroz nîşandana hêviyên milletekî ye ku her dem germiya azadî û bihevra jiyanê bîye. Hêvîdarim ev cejin ji bo hemiyan bibe sedema xêr û aramiyê. Ev girseya we ya ku li Amedê bûye karekî salane yê ciwan bi serê xwe cejna jiyan û cîwaniyê ye. Ev yek nîşaneya daxwaz û peyama gelê Kurd ya ji bo biratî û qebûlkirina hev e. Aştî li Tirkiye karekî dîrokî ye dibêje Nêçîrvan Barzanî. Pêkanîna aştî li Tirkiye karekî dîrokî ye. Ev aştî di berjewendiya her du gelên Kurd û Tirk de ye, berjewendiya tevahî herêmê de ye, aştî yekane rê ye ku siberojeke geş ji bo nifşên me misoger dike. Qeder berjewendiyên milletên Kurd û Tirk yek in. Em ji mêj ve cîranê hevûdine. Tenê biriya bihevra jiyanê, tenê bi aramî em dikarin bi ser astengiyan de bi ser bikevin û bikaribin jiyaneke bi rûmet ji bo her kesî ava bikin. Nêçîrvan Barzanî spasiya wan gavan kir ku heta niha ji bo serxistina aştî hatine avêtin. Wî da zanîn ku ew bi hêvî li van hewldanan dinêrin, çavê wan li gavên zêdetir e. Yani hêvî dike ku dewleta Tirkî jî bi rêyên qanûnî bikaribe gavên nû bavêje. Serokê Herêma Kurdistanê peyama xwe wiha bi dawî kir. Em li benda bidawîbûna pevçûnan, bi cihîkirina aramiyê ne, werin em hemû bi hev re kar bikin da ku di van rojan de herêm di nava şer û pevçûnên dijwar re derbas dibe, aştî bibe rastiyekê herêmê. Newroza we pîroz be, her sal bi xêr û xweşî. Niha hevano, Dewlet Bahçelî jî tiştekî gotibû behsa Herêma Kurdan kiribû. Herêma dîrokî ya Kurdan, Newroz zû vaye tê pîroz kirin, ev jî êdî ev peyam rast e nerast e ya rastî min pê derneanî. Em bidomînin bi peyama İlham Ehmed min peyamên hemiyan hinekî wisa Kurd kiriye, tiştê ku texmîn dikim we eleqedar dike. Hevseroka Daîreya Tekiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser yani Wezîra Karêderve ya Rojavayê Kurdistanê İlham Ehmed ji bo pîrozbahiyekê yan ew jî ya Amedê bû peyameke vîdyoî şand. İlham Ehmed got her ku pêvajoya siyasî ya li Bakurê Kurdistanê bi pêş dikeve, siberoja Kurdên li perçeyên din ên Kurdistanê jî garantî dibe. Peyama İlham Ehmed bi vî awayê ye. Ez hema bixwînim. Ji Qamişloyê heta Amed, Hewlêr û Mihabadê Newroza tevahiya gelê Kurd pîroz be. Me li Rojavayê Kurdistanê salên şoreşê yên gelekî giran derbas kirin. Bi têkoşîna gelê Kurd ya li çar perçeyên Kurdistanê bi piştgiriya hêja ya gelê me yê ji her devera Kurdistanê destkeftiyên mezin çêbûn. Em bi hêvî bûn ku em bi van serkeftinan xwe di astên bilind de tacîdar bikin, bi yasa, bi qanûn, bi fermîkirinê elbet, lê mixaban rewşên girantir hatin serê me. Carekê din di van rewşên giran de me dît ku em ne bi tenê ne. Me dît ku gelê me yê ji çar perçeyên Kurdistanê li piş me ne, li kêleka me ne, ji bo vê piştgiriyê em we hemiyan carekê din silav dikin. Em di wê baweriyê de ne ku pêvajoya aştî û çareseriya siyasî û demokratîk ya ku li Tirkiye dest pê kiriye, wê bibe pêvajoyeke çareseriya siyasî ya mafên gelê Kurd û li Tirkiye. Li Rojhilata Kurdistanê, li Rojhilatê Kurdistanê jî carekê din pêvajoyeke nû heye. Li hember rejîma ku bi salan e Kurd birin sêdarê, êdî dem bi dawî dibe, serdemeke nû dest pê dike. Ev serdem, serdema tifaq û yeketiya gelê Kurd e. Li Başûrê Kurdistanê jî parastina destskeftiyan, parastina şoreşa wê derê carekê din erka tevahiya gelê Kurd e. Perçê herî meziniyê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê ye. Baweriya me ew e. Tevî hemû zor, zehmetî û dijminahiya li hember Kurdan wê milletê Kurd hişmendî, îradeya carekê din nîşan bidin û nîşan didin jî. Em li Rojavayê Kurdistanê di qonaxa avakirinê dane dibêje İlham Ehmed. Perçeyên din ên Kurdistanê jî di van qonaxan de piştgiriyê didin me, ew jî di qonaxên xwe de ji bo avabûnekê nû di nava xebatan dane. Jaliyek ve şoreşkirin e, jaliyê din ve jî avakirin e. Di qonaxa avakirinê de rola jinan gelekî giring e. Hêza Kurdên li Bakur hêzeke mezin e. Dema ku dikeve nava tevgerê,
وەکی لەهەیە دەهێڕێکە ji ber vê yekê tevlîbûna vê pêngavê wê aştî û demokrasiyê bigîne serkeftinê. Em cejna wan jî pîroz dikin, her wiha cejna hemû dayîk, jin û cîwanan jî pîroz dikin. Hevanna Bafil Talebanî peyama wî heye, lê ez dixwazim em peyama Bafil Talebanî ji dengê wî godar bikin, bi xwe baştir, xweştir dixwîne. Em hema کە بەشدار بوو سڵاو کورد و کوردستان سڵاو هەڤاڵانی عەزیز سڵاو ئەو مناڵە جوانانەی کە لەوێ وەستاون سڵاو هەڤاڵ عەبدوڵڵا ئۆجەلان سڵاو سەرۆک جەژنی نەورۆزتان پیرۆز بێت ئیشەڵڵا هەر لە جەژنا ئەبن لەم کاتە حەساسە ئەوەی کە گرنگە یەکریزی ئێمەیە یەکریزی هەموو کووردە یەکریزی هەر چوار پارچەی کوردستانە سڵاوێکی تایبەت و ڕێزێکی تایبەت بۆ هەموو لایەنێک کە بەشدار بوونە لەو پرۆسە ئاشتیەی کە جەنابی هەڤاڵ عەبدوڵڵا ئۆجەلان دەستی پێکرد. ئینشەڵڵا بە زووترین کات دێمە خزمەتت هەڤاڵ ئاپۆ. ئینشەڵڵا بەرنامەکەت بەیەکەوە تەواوەکەین. ئینشەڵڵا بە زووترین کات بە ئازادی ئەتبینین. هەمووتان ئەزانن یەکێتی نیشتیمانی کوردستان هەر بۆ ئێوە بووە. ئەلێرە بەڵێنێکتان پێدەم. هەر بۆ ئێوە ئەبێت هەر بۆ ئێوە خەباتەکات و هەر هەمووتان سەرسەرمان و سەرچاومان خۆتان ئەزانن تەبیعەتێکم هەیە ئەوەی ئەیڵێم جێبەجێیەکەم ئەلێرە بەڵێنە دەم بە هەر هەمووتان ساڵێکی تر بە ڤیدیۆ من نابینن ساڵێکی تر لە خزمەتانە ئەبم هەر بژین جەژنتان پیرۆز بێت سەرسەرم و سەرچاوم mijwara got xweşine bi tarzê xwe bi awayê xwe dibêje mala te ava Rêzdar Bafil Talebanî niha jî em cih bidin Rêzdar Mesûd Barzanî ka ew çi dibêje lê ez dixwazim di şûna wî de ez bixwînim ji ber ku gotinê wî tam ez dixwazim baştir were femkirim belkî jî deng kalîta deng ne baş bû ka em binêrin wê çi be ev yek em dayînin aliyekê tamam ya Rêzdar Mesûd Barzanî jî ev e yekrêziya xwe tim biparêzin yekêtiya xwe hûn kudre cîhanê dibin bibin tim biparêzin dibêje Rêzdar Mesûd Barzanî li bajarê Bonê yê Almanyê jî pîrozbahiyekê Newrozê hate lidarxistin Mesûd Barzanî peyameke vîdyoî şand wê derê peyam bi vî şeklî ye Kurdistaniyên ezîz min ji dil dixwest ku ez bi were divê merasimê de bim lê ji ber rewş û aloziyên li herêmê bi daxwaza lêborînê min nekarî ez beşdar bibim Newroz ne tenê nûbûna xwezayê bû yerekî asayî ye Newroz ji bo Kurdistaniyan nîşaneya vejîn û azadiyê ye ew nîşaneya destpêkeke nû vejîn hêvî hilhatina rojeke nû ye Newroz hêviya gelekî ye ku tu carî ji bo maf û azadiyê xwe dest ji xebat û berxwedanê bernedaye agirê Newrozê bi hezaran salan e di dilê her Kurdistaniyekê de ye peyame ji bo hemû cîhanê ku ev gel xwedî îradeya xwe ye tu astengî tu zordarîkî nikare wê têk bibe û li hember tu zordarîkî ranewestiye yani serî natewîne Newroz di dilê her takê kesekî Kurdistanî de agireke ji bo azadî bawerî û xwe nettewandinê em Kurd li her ciyê bin li ku derê dibin bila bibin çil Kurdistanê çil Ewropa çil Amerîka yan jî li her ciyê din ê cîhanê yek peyama serekî me hemiyan bi hev re kom dike ew e ew jî nasnameya me ya kurdayetî ye hezkirina ji azadiyê ye tişta ku me tîne cem hev me kom dike ev e Kurd li her ciyekî bin dikarin bi yek dilî bi yek dengî ji bo maf û nasnameya xwe mil bi milê hev rawestin ew yek jî rêya rast rêya rizgarbûnê ye ez ji we dixwazim hûn her dem vê yekrêziyê yeketiyê yekdengiyê tim biparêzin niha em di serdemekî de dijîn ku çavê hemû cîhanê li ser me Kurdan e eger em bi xwe hebin eger em yekrêz bin piştî hev û dû bigirin eger em piştrast bin cîhan jî wê me re dost bibe
dünya jî wê alîkarî û piştgiriya me bike. Ez ji we dixwazim zarokê we ji ziman çanda Kurdî neyê qutkirin, bi taybetî kesên ku li dervey Kurdistanê ne. Her Kurdê ku li dervey Kurdistanê dijî divê bibe balyozxaneyekê hêja yên neteweya xwe, bibe mînaka helwesta şaristanî û nirxên bilind ê gelê xwe. Ciyê kêfxweşiyê ye ku Rojavayê Kurdistanê îro ji karesat û neheqiyan hate parastin. Hêvî dikim ku hikûmeta Sûriyê, Amerîka, hevpeymanên din rêzê li maf û daxwazên gelê Kurd li Sûriyê bigirin. Em piştgiriyê didin pêvajoyê aştî ya li Tirkiye. Em hêvîdarin ku bigihêje encameke baş ya ku di xizmeta hemû aliyan de be. Di dema niha de ku cîhan tijî guherniyên mezin de ye, di nava guherniyên mezin de ye, mixabin herema me di nava şer û aloziyan de derbas dibe. Hemû xebata me hewlê me ew in ku gelê Kurdistanê nebe beşekî ji van pirsgirêk û nakokiyan. Em hêvî dikin ku xwişk û birayê me yê li Rojhilatê Kurdistanê, her wiha Herêma Kurdistanê, ji şer, alozî, ji nexweşiyên ku li vê herêmê pêk tên xwe biparêzin, ji wan dûr xwe bigirin. Li vir ez ji we daxwaz dikim ku hûn wekî xwişk û birayan piştî hevûdû bigirin. Nirx û prensîbên neteweyî li ser hemû berjewendî, hezir û îdeolojiyan de bigirin. Newroza we pîroz be. Yani ez dibêjim qey ev hevoka wî ya dawî balkêş e. Yani hûn ku derê dibin bibin, piştgiriya hevûdû bikin, yekrêziya xwe biparêzin, qîmetên xwe, prensîbên xwe yên neteweyî li ser hemû berjewendî, hezir û îdeolojiyan de bigirin. Yani Rêzdar Murad Karayılan ji wê rojê gotibû menfaetên netewî bixin pêşiya menfaetên rêxistinê. Ew jî wisa dibêje. Hevan na. Niha em cihî bidin peyama Rêzdar Abdullah Öcalan. Di pîrozbahiya Newroza Amedê de peymana Abdullah Öcalan hat xwendin. Öcalan di peyama xwe de dibêje di destê me de ye ku em îsal ji bo tevahiya gelên Rojhilata Navîn veguherînin saleke rasteqîn û azadî ye. Peyama Kurdî ya Rêzdar Abdullah Öcalan ji aliyê Veysî Aktaş ve hate xwendin. Hûn zanin Veysî Aktaş bi salan li girtiya İmraliyê li cem Rêzdar Abdullah Öcalan ma. Peyama Öcalan wiha ye. Yani ji aliyê Veysî Aktaş ve hate xwendin. Ka em binêrin têda çi heye? Destana Newrozê bi hezaran salan e ku ji aliyê gelên Rojhilata Navîn ve wekî cejna vejînê, wekî cejna berxwedanê û biharê tê pîroz kirin. Newrozê ruhê berxwedan û vejînê ê gelê me vejand. Sembol û kesayetiyên Newrozê giyanê vê heremê nîşan didin. Dehaq temsîla pergala şaristaniya dewletî ne, marên li ser milê wî ku her roj mêjiyê du cîwanan dixwin, hovîtiya dewleta Asûrî temsîl dikin, kawayê hesinkar, remza berxwedana li dijî zelmê ye. Şerên olî, mezhebî, çandî yên ku hezar salan li Rojhilata Navîn berdewam in, derbeya herî mezin li çanda jiyana hevbeş ya di navbera gelan de. Baweyekî rojane, îshara li ser domandina polîtîkayên kevnar li herêmê karesetekî bi xwe re aniye. Perçebûnên ku ji ber polîtîkayên tepeserkirin, înkar û dijminatiyê yên ku bi taybetî li Rojhilata Navîn hatine afirandin, mixabin îro ji bo destwerdanên emperyal wekî hincet hatine dîtin. Îro derfeta me heye ku çand bawerî carekê din bikaribin bi hev re bijîn. Di destê me de ye ku em jîngeha şer û kaosê ya ku li Rojhilata Navîn tê afirandin veguherînin baxçeyê azadiyê ji bo hemû gelan. Em dikarin trajediyên ku li ser me têne ferskirin berova jî bikin, ji bo gelan jî jîngeha azadiyê biafirînin. Niha rûpelên veşartî yên dîrokê derdikevin holê. İhtimala aştiyê di navbera gelan de avakirina neteweya demokratîk zêde dibe. Her ku kevneşopiyên dewletê yên Sünnî û Şîî û kevneşopiyên neteweperestî tên derbas kirin,
derfeta jiyana azad ya di navbera gelan de xurttir dibe. Îro rûpeleke nû vêbiye. Rê ji bo gelên vê herêmê hatiye vêkirin ku bikaribin bi hev re bawekî azad bijîn. Pêvajoyek ku me 27 Sibata 2025 da dest pêkirin dike armanc ku bingehên yeketiyekê li gorî ruhê Newrozê ve jîne. Ji bo vê yekê divê em bawer bikin ku çand bawerî dikarin bi hev re bijîn. Em dikarin ji îdeolojiyên teng yên netewperest derbas bikin li ser bingeha entegrasyona demokratîk bibin yek û bi hev re hebûna xwe ava bikin. Divê em vê hişmendiyê derxin holê ku em dikarin wekî ku di dîroka me de çêbiye îro jî li hember her cure şer, feqîrî, xizanî û hovîtiyê em bi ser bikevin. Newroza 2026 bi hemû geşbûna xwe nûjenkirina vê dîrokê ye. Dîrok niha derdikeve holê digihêje firsendeke mezin ji bo hişmendiya li ser bingeha nasnameya çandî ya rasteqîn. Wate û hêza Newrozê weke niha derdikeve ser dika dîrokê. Newrozên îsal û yên salên pêş me xwedîgiringiyeke dîrokî ya bi vî awayê ne. Newroza 2026 ji rayên xwe ji nû ve zindî dibe. Dikeliya niha de bi gaveke mezin ber bi demokratîkbûn û entegrasyona demokratîk ve dibe nûjen. Rengê Newrozê werdigire. Cejna Newrozê weke ku di dîrokê de ji nû ve zindî dibe. Ew bandora xwe li dilê li rojata navîn piştrast dike, carekê din wekî sembola yekbûna demokratîk li seranserê herêmê rola xwe dilîze. Nûbûneke giring diqewime ew ê berdewam bike. Newroz heta niha bi nirxên sembolîk dihate pîrozkirin. Niha Newroz ne xewnek yan jî ne ütopyayekê. Ew jiyaneke civakî ya pêkhatî û pêşketî temsîl dike. Newroz ew roj e ku em xwe hem ji hêla wateyî ve hem jî ji hêla fîzîkî ve nas dikin. Em xwe di Newrozê de ji hemû tekilî û wateyên nebes ên ku bi berdewamî me aciz dikin paqij dikin. Em jiyanê bi şêwazeke tekiliyê ya jêhatî, bi kurahiya watê, bi exlaqekî nû yê azadiyê, bi têgihîştineke estêtîk a nû hembêz bikin. Em felsefeya jin jiyan azadiyê di hemû tekiliyên xwe de bixin pratîkê, jiyaneke azad bi dest bixin, em fehm bikin ku Newroz êdî ne hêvî, xewn yan teorî ye. Bi boneya cejna Newrozê di destê me de ye ku em vê salê veguherînin saleke azadiya rasteqîn ji bo hemû gelên rojdata navê. Em kevneşopiya dostanî û hevgirtinê di navbera gelan de ava bikin. Em dikarin bi dawîanîna dabeşbûnên etnîkî, olî, mezhebî û pevçûnên birakujiyê bi misogerkirina yeketiya hemû çand û baweriyên olî li ser bingeha azadî û biratiyê vê yekê pêk bînin. Em rê nedin rojdata navîn bibe qada şer. Em ê rê nedin ku rojdata navîn ya ku çandê de afirîne ji aliyê hêzên hegemonîk ve bibe qada şer. Wekî ku di dîrokê de çêbû, em dikarin îro jî bi hev re astengiyên li pêşiya vê çanda mezin derbas bikin. Em dikarin xwe bawekî azad îfade bikin, li ser bingeha nasnameyên xwe yên rasteqîn entegre bibin. Dema ku em nexweşiyên netewperestî mezhebî li dû xwe bihêlin, çanda dîrokî ya hevgirtinê ya hezar salan di navbera gelên xwe de xurt bikin, tu astengî namînin ku em dikaribin derbas bikin. Ez cejna Remezanê li gelê me pîroz dikim, hêvî dikim ku rihê cejnê aştî û yeketiyê geş bike. Newroza 2026 cara yekem e ji aliyê gelê me ve bi rihê entegrasyona demokratîk aştî û yeketiyê tê pîrozkirin. Ez bi hemû hêza xwe ve piştgirî didim vê rihê û piştgirî didim vê îradeyê. Hêvî dikim Newroza îsal ku bi rastî jî heq dike wekî roja nû were pîrozkirin, di salên pêş de bibe wesîleya meşa bi heybet. Ez ji hemû gelê me re aştiyê dixwazim. Ez ji we hemiyan bihezkirin, ez we hemiyan bihezkirin silav dikim dibêje Rezer Abdullah Öcalan. Hevan em hêvî dikin ku milletê Tirk jî, dewleta Tirk jî muhaqa zanin
Liguri ve peyamê tev bigerin ji ber ku ê problem derdixe dewleta Tirkiye. Yani em milletek aştîxwazin veya ji koka me tê veya ji dîroka me tê em li ser xaka xwe ne. Tu niyetekî milletê Kurd ku rabe biçe welatê cîranê xwe dagir bike, destayne ser erdê wî, zeviya wî tune ye. Di dîroka Kurdan de tiştekî wisa çênebiye. Lê kevneşopiya ku di nava civaka Tirk de heye, ew talankerin. Ew ji dûrva tên nizanin çandinî çi ye, zevî çi ye, medeniyet çi ye, yani tim li ser talanê, tim li ser ez nekevim nava detaya gotina ganîmet ji ku dirê tê? Wextê dagirkirin, navê dagirkirinê kirine fetîh, navê talan û diziyê jî kirine ganîmet. Veya kültüra wan e, adetê wan e. Ji ber vê yekê ji Kurdan bêtir yê ku divê guh bidin van peyaman dewleta Tirk çeteyên li Şamê, rêveberên li Tehranê ne. Ew guh bidinê milletê Kurd ji xwe hazir e. Yani milletê Kurd em bixwe em çi bikin bixwe? Em ji xwe zû ve aştî xwazin. Di vê çarçovê de hevano ya aslında çima dibêjim aslında hevano îro li ser sahneya Amedê peyamek hebû gelek bandor li min kir. Ez hema bînim deqekî. Bi Tirkiye mixabin ne meseleye hûn bi Tirkî jî dikarin guhdar bikin. Ez dibêjim meriv dikare guhdar bike bi Tirkî jî. Deqekî ez hema bînim. Behsa hevalê xwe yê kevin dike deqekî. Deq Bizzat değerli halkımız hayatım boyunca bu denli kitlesel bir nevrozu ilk defa yaşıyorum. O nedenle çok heyecanlıyım. Bayramı bekleyen çocuklar gibi günlerdir bu heyecanı yaşıyorum. Bizzat katıldığım en kalabalık Nevruz'u 35 yıl önce İstanbul Abdi İpekçi Spor Salonu'nda yaşamıştım. 10.000 kişiydik. 10.000 kişilik kalabalığı görünce arkadaşlarımızla birbirimize sarıldık ve ne kadar çoğuz, ne kadar kalabalığız diye birbirimizle mutluluğumuzu paylaşmıştık. O arkadaşlarımın çoğu bugün aramızda değil, birçoğu ölümsüzleştiler. O nedenle ne kadar kalabalık olsak da bir o kadar eksiyiz. Onların eksikliğini çok hissediyoruz. Biliyoruz ki onların ve onlar gibi bu halkın nice değerli evlatları sayesinde bugün milyonlarız, her yerdeyiz. Bundan olacak bir yanımız sizlerle buluşmanın heyecanındayken bir yanımızda sizlerle buluşması gerekenlerin yokluğunun hüznünü yaşıyor. Onların da fiziken bu Nevruz'u yaşamalarını ve görmelerini isterdim. Cüneyt, Şerif, Mehmet, Cidal, Çetin, biliyorum buralardasınız.
bu meydandasınız. Bizlerle birliktesiniz. Size bu meydandan söz veriyoruz. Sizin yarattığınız değerler üzerinde bireysel ikbal peşinde koşanlar sert kaleye çarpacaklar. Bunlara müsaade etmeyeceğiz. Yitirdiklerimizi, onları, yarattıklarını hissedin ve asla unutmayın. Yitirdiğimiz her can bu halkın en güzel, en seçkin evlatlarıydı. Sizlerin evlatlarıydı. Bu kıymetli analarımızın evlatlarıydı. Şimdi o canları halaylarınızda hissedin. Sloganlarınızda hissedin. Mücadelenin tam ortasında hissedin. Hepimizin onlara verilmiş sözü var. Borcu var. Bunu asla unutmayacağız. Bu mücadele boyunca nice anne evlatlarını yitirdiler. Kimisi hala mezarsız çocuklarının kemiklerini bekliyor. Bizler büyük bedellerle bugünlere geldik. Değerli analarımızdan birini de yakın süreçte kaybettik. O kıymetli annemiz hasta yatağında bizlerle vedalaşırken tüm evlatlarıyla vedalaşır gibiydi. Son sözü şuydu: emeğiniz boşa gitmesin. Evlatlarım, başarın, mutlaka başarın demişti. Kısa bir süre sonra da bu annemizi yitirdik. Bu anamız şahsında yitirdiğimiz ve yaşayan tüm değerli analarımıza söz veriyoruz. Başaracağız, mutlaka başaracağız. Hevanno Çetin Arkaş şoreşkerekî kevne salên nodî de ketiye zîndanê 30 salan di hepsê de ma derket îro li ser sehna Amedê mafê axaftinê girt û axaftinekî pir bi bandor kir. Xwe hevalê ku Tirkî dizanin godar kirin. Tiştê ku dibêje basa hevalên xwe yên şehîd dike. Dibêje berê ku ez bikim hepsê ji bo me wextê ku dibe cara yekem min 10,000 însan li derekî komkirê dît ew jî di şevekî de dibe em ji heyecanan firiyan me hevû du hembêz kir em pir şabûn. Me pir dixwest hevalê min ê şehîd îro li vê derê bin û bibînin ku em çiqas li hev zêde bûne û em bi ser ketine. Me milletê xwe aniye cem hev. Lê aliyê herî bi bandor ew e navê hevalê xwe şehîd yek bi yek dibêje. Dibe ez zanim hûn li vê derê ne, ruhê we li vê derê ye. Ez zanim dengê mitê we. Soz didim we. Armanca we çi be? Em ê di rêya armancê we de bimeşin heta serkeftinê. Yani wefadarî ev e, bîranîna heval û dostan ev e. Mirov girêdayê hevaltiya xwe û rêhevaltiyê be. Baş e hevando, ez xatir ji we dixwazim ez pêşî li hinek li ajansê xwe binêrim eger rewşekê awarte tune be, nûçeyek deqa dawî tune be ne mesele ye. Yani di çarçova şerê li Îranê de hem bûyer hene elbet. Yani balafirên İsraîlê ketine dewrê li Îranê dixin. Îran jî dibêje me yek ji wan balafiran aniye xwarê filan bêvan. Yani balafirekî F-16 ya İsraîlê dibe me derbilê xistiye. Hevando xatir ji we dixwazim di saetên pêş de îşev ez bikaribim bi hevalekê re Newrozê şîrovê bikim ya jî behsa meseleyên cuda bikim baş dibe. Eger nebe jî nûçeyên deqê dawî hebin ji xwe em ê bername çê bikin. Tu nebe jî vê gavê xatirê we lav rêsevanna.